Va roja em dibînin vîdeoyê Mala Evdila li dinyayê bela bûne, Mala Evdilayê gundê Xelîla bi ino destkuja Êzîdiya heram e. Birayê delal çima hûn jê az bin û çima hûn xebera kinê, hûn çima hûn kifiriya pê kin. Camêr tişkî derew nekiriye û tişkî nerast negotiye ew ji nava Qur'ana xwe ştexilê. Derwa ku kirî bi ino bi Destkuja Ehlil Kîtab tê xwarin. Ehlil Kîtab birayê me yê Mesîhî û birayê Yehûdî wan ê ku xwedî kitabê. Ev jî derew e. Wexta ku ev qewm bi qewet dibe birayê min, destkuja ti kesî naxwin dinyayê û alemê heta Xwedê jî bi heram dikin. Xwedê bi xwe jî heram dikin birayê min. Ev milet ketine ku derê? Bêhna genî bi wê derê xistina. Ji ber ku fikrê wan genî ye û şerîeta wan şerîeti genî ye, çi miletê ku ji vî qewmî bitirsihê, illeh jinê wan dibin û mêrê wan gurînin û malê wan xera dikin û her tiştê wan xwe helal dikin. Vê ce ne hewce ye hûn ji vî camêrî az bibin. Tişkî ne rast negotiye, tişkê tiştê rast ew ji nava Quranê ştexilê. Xwarina we heram e, vexwarina we heram e, danûstandina we heram e û dest destkuja we heram e û kuştina we jî helal e. Yan hûn ê misleheta ku hûn misilman bibin jî divê jinê we ji xwe re bibin. Qurbana çavê we ne hewce hûn xwe az bikin. Yanî niha ez ê ji we re bêjim, hewce ye hûn vanê hal û dev genî ji Xwedê re ne lazim, vî qewmê genî û bêhnpêketî, xwîna wan herimya, dev û lêvê wan î genî hûn bînin malê xwe hûn xwarinê bidin wan. Hûn ê çima hin xwarina van geniya bixwin? Ji ber ku zikê wan û nava wan û xwîna wan tev de lewitiya, aqilê wan î lewitiya xwarina wan ê çilo paqij bê. Xwelî li serê we bê ku hûn Nankî bidin van kesa hûn alîkarî ke van kesa ra bikin yan hûn her nanê wan bixwin. Vanê herimî herimandî. Û roj baş.